Ne tenê li Ewropa, lê li Sûriyê li Şamê jî Kurdekî serkeftineke mezin bi dest xwe ve aniye, bûye yekemîn. Me heta niha behsa Kurdên ku li Ewropa bi ser ketine. Lê vê carê em berê xwe didin Şamê. Doktorekî ji Rojavayê Kurdistanê di master de bilindtirîn not, numre, li ser asta hemû Sûriyê aniye. Kî ye? Doktor Ehmed Şêxo Eto ye, ji Kobanê ye, lê li Şamê dimîne. Nameya master bi 93 numre ji 95an aniye. Doktor Ehmed ji Rûdawê re got, Ev zêdetirî heşt sal in ku tu xwendevanekî masterê li Sûriyê ew numre bi dest nexistiye. Mastera wî li ser neştergeriya nexweşiya dîsk bûye ku nexweşiyeke piştê ye. Nameya Doktor Ehmed Şêxo Eto di Kovara Amerîkî ya Dermankirina Esabî û Kovara Zanîngeha Şamê de jî hatiye belavkirin. Ev jî dîmenên dîmenên pêşkêşkirina nameya master in li Zanîngeha Şamê ye. Doktor Ehmed Şêxo Eto ji Şamê li gel min e. Doktor bi xêr hatî û li ser xêrê be, pîroz be bi rastî. Wela serçava kek dil bixwîne taw bê Xwedê ji te razî be. Kêfa min tê dema ku ez ên weke we dibînim yekem derdikevin û serkeftî ne bi rastî. Sax bê sax bê saeta te xweş gelek spas. Dikarî behsa naveroka mastera xwe bikî diktor? Tu sax bî. Dikarî behsa naveroka mastera xwe bikî diktor? Xwedê master ewel çî min sala 2016 de dest pê kir. Min 2022 xelas kir. 2022 taban li cem me saleke jêr bê sala imtiyazê. Me sala imtiyazê jî xelas kir niha jî rîsala min e master bû. Min munaqeşe kir elhamdulillah biçekî yanî mewdua rîsala me a masterê biçekî mumeyez bû yanî çik bû fe ji bo wilo yanî alameta min e gelekî bilind bû. Taban elhamdulillah me Gelekî wefiqîn me di mecella Emîrkî de jî neşirand, mecella Camia Şamê jî neşirand, temam. Fewlo bi taban belkî eno ji bo çi 95 ev pênc elemetê dî jî berat ixtîra in taban ev berat ixtîra demane kes di Sûriyê de berat ixtîra dizanî tune ye. Aha rast e. Tune. Elemet elemeta me gişkî ji 95an in. Ev min 93 an yani elhamdulillah baş bû yani ev ala elemet bû ez bû teqrîben 8 sal in li Şamê me di ixtisasê de me kes negiya ev elemeta taban heta min ji şebabê ê berî min jî pirsî ji min me sir dîsa ku kes negiya ev elemeta ev jî baş bû yani ev jî tewfîqeke ji cem Xwedê de Xwedê. Doktor tu yanî 93an ji 95an bînî bi rastî nekêm e. Te da elemat wan da kirin, te ew li ser çi wan da kirin? Xwedê ew elematana ev wilo esad zê nadin. Dizanî cem zana mesela mantiqekê çiya nabe em tamê bidin. Mal ilm ino gelekî rîsala min hedîs bû ser ew ê bû yanî ya ya masterê ser dîskê pişta min re de çêdibe ya carek di vedigerê em jê re dibên nakis. Ana carek di vegeriyo. Ev ya taban gelek rêne hene, rêne hedîs hene û kevin hene. Em rê hedîs mabênê wa de min muqarene kir. Bi heysu em bigêne netîcene herî baş. Taban ev ya wek te gotî min di mecela Emerîkî de jî neşiran, mecela Camia Şamê de jî neşiran û gelekî wek gotî kêfxweş bûm bi rîsalê û bi netayicê ev rîsale. Belê. Doktor Ehmed, tu ku weke Kurd li wê derê dimînî, qet meselen di pêşkêşkirina master de ferqê dixin navbera Kurd yan jî Erebekî? Ev tişta heye li wir? Xwedê na Xwedê min te ferq nedît na na wala. Baş e tu niha Şamê min te ferq master de û elemeta na. Aha. Projeya te ya pêş çi ye doktor? Piştî yekem derketî di master de tî çi bikî dema pêş de? Wallahî projeya min e pêş ez difikirim ez doktora bielqînim. Ser doktora yanî bikemlînim ka em li hêviya mufadala doktora ne. Ya musabeqa gidiye em jê re dibin musabeqa Qet Muhîdîn ev dibine estaz û profesor di camia de yanî diderisînin dersa di camia te de didin. Xwedê ez li hêviyê ev ev jî musabeqe ye teban ku dakeve Xwedê belkî ez ser vê jî bisecilînim. Aha her li Şamê. Em li bendî wan. Her li Şamê. Her li Şamê li camia Şamê. Problemên we hene meselen gelek caran em behsa problemên aborî û jiyana xelkê dikin. Weke diktorekî bijîşkekî li wê derê problemên we jî hene di warê tenduristî tibbî de? Xwedê li vê dekê ke yanî xestexaneyê hikûmî gelekî kêmasî hene. Me gelekî kêmasî teban di wed'ê me de jî dizanî em fetra hane hatî Şamê fetra gelekî zehmet bû fetra meselen bê mewadê sihî mewadê tibbî gelekî meqtû bûn me gelekî me westiyan di vê meselê de nexweşî bi Xwedê gelekî diwestiyan bes lakin hikûmetê nikaribû teban bi emnînê. Û heta na jî em di vê kêmasiyê de ne. Bil dafê teb'a dizanî mazot, benzîn, xaz, xela bi şekil am yanî ev giş li Şamê heye hîna. Belê. Gelekî spas Doktor Ehmed Şêxo. Sax bes ke gelo ku bes çi bêjim. Kerem ke, kerem ke. Min dixwest tiştekî tenê bêjim. Kerem ke. Niha ke ke ev wek gotî ez îtibar dikim belkî ino em bên em hedefek bin wek gotî ji şebaba re ji xwendevanan re ji xwendekara re min bi xwe min tib dest pê kir sala 2010 neh deh ez ketime cama. Taban ez berê li Cama Furatê bûm. Piştî wê Cama Furatê piçekî dizanî ew Daîş Sûriyê dest pê kirin ket ehdas hat em neqilandine Cama Şamê. Ez hatim min Şamê min her sê salê tib am min kemilandin. Dizanî tib şeş sal in berî îxtîsasê. Min kemiland taban wed'ê li Şamê zemanê gelekî ne baş bû, emniyen ne baş bû. Zanî qezaf me qezafê hawin diketin. Meîşe bi şekil am zehmet bû. Taban me dîsa me kemiland. Piştî wêna mesela Kobanê dest pê kir koçberî û Tirka mala mala min hemû taban bûne koçber li Tirkiyê. Dîsa me got xeya we gotî em nasekinin em ê dîsa bikemlînin. Piştî wê em hatine komkujiya Kobanê 26 25 şeşa 2015 Lilesef yanî tê de bavê min û diya min her du jî wefat kirin di komkujiyê de. Komkujiyê de wefat bûn? Erê wela di komkujiyê de wefat kirin. Taban ev ya gelekî Min nizanîbû wela serê te sax be diktor. Min nizanîbû. Sax be berî îmtîhana min e teqrîben ya kolîkyum em jê re dibêjin îmtîhana dawî ya texerûcê berî wê fehsê teqrîben bi du meha bû. Ev gelekî taban esran di ser min xwendine bes dîsa me got heyat dimeşe me hat me dîsa me kemiland ehlê min gişkî Ketine ji derve xwişk û birayê min tev li derve ne ez tenê li Sûriyê me. Yanî heft xwişke me hene û em sê bira ne. Nehe ji derveyê Sûriyê ne ez tenê li Sûriyê mam. Di vê zehmetiyê de jî me dîsa me kemiland, me îxtîsas jî kemiland. Elhamdulillah we gotî em zewicîn. Zarokekî min jî hê do eyne. Emir dirêj be. Navê wî çi ye? Navê zarokê te çi ye? Ede navê wî Aran e min kirî. Aran. Emir dirêj be. Eyne ez we gotî. Doktor te zanî binêre çiqas min dibêjî ew komkujiya Kobanê tê ber çavê min. Yanî bi rastî komkujî bû di nava zor û zehmetiyan de ji cihekî çûye cihekî û yekem derkevî li Şamê tiştekî gelekî mezin e bi rastî. Xwendina xwe dewam bikî. Master çêbikî û armanca te heye ku tu bibî profesor û li unîversîtê li camia dersan bidî. Û li kêleka wê jî ev qas zor û zehmetî hene. Ne tenê li Kobanê, li cihê ku bi taybetî tu lê dimînî li Şamê. Xwedê neşerm ez û pîreka min jî ala fikra ew jî doktor e li vê dekê, ew jî doktor e Sîmav, ew jî doktora atfal e, min jî re atfal li vê dekê li Mujtehid secilandiye. Ama ez silaveke dişînim ji we gotiye Silav ke. Silav ke. Doktor gelek doktorên me gelek li wir hene ku yên weke te li ber xwe bidin û bibêjin tevî hemû zehmetiyan jî em li vir dimînin û dernakevin. Xwedê şebabê Kurd gelekî li vir hene û gelekî îxtîsasat jî hene, îxtîsasatine gelekî kêm jî û yê dî jî wekî dî hene. Saeta we xweş be bi Xwedê wela ez gelekî kêfxweş dibim wextê ez miletê me yê Kurd wilo dibînim di va îxtîsasatê tibbî de. Em li cem meşfa ez meşfa tê de meşafê telîm alî ne em jê re dibên taban wezaret telîm alî ne kêm in taban kurmanc kurmanc gelekî li wezaret siha li meşfa mujtehid gelek hene nisba wan gelekî li wê dekê ye. Saeta we xweş bê gelek li wê dekê kurmancê me jî hene û gelek xisasat ne gelekî xweş in û inşallah we gotî bi tewfîq Doktor haya te haya te ji Kobanê hebe. Haya te ji Kobanê hebe. Doktorê me gelek li wir nemane gelek derketine derva dibêjin. Na, ji ber wê yekê diktor, piranî nexweşan diçine Minbicê, diçine Helebê ya. Mesela diçine Minbic, diçine Helebê. Ez gelek caran bi Xwedê ez dadikevime Kobanê jî, ez alîkariyê ji milet re dikim nav re yanî her sê meha çar meha ez li înekê dadikevim Kobanê. Dîsa gaziyê milet, meşakilê milet, nexweşiyê li wê dekê dizanî gelek hene, rê zehmet e heya Şamê herin û vegerin. Ez vê jî gelekî diqedirînim. Xwedê ez gelekî alîkarî ji bo re dikim. Heta Şamê jî wek gotin reqem li cem dekatire Kobanê gişaye kesî alîkariyek xwest li Şamê dîsa ez dîsa musteed im. Va ez bi Rodaw TV re jî dibêjim. Dîsa kesek heye bi reqema min jî wek gotî wê kes dixwaze bera konê min ji min re lêxê. Ey alîkarî ji bo re lazim be ser çawa. Tamam doktor gelekî spas mala te ava doktor Ehmed Şêxo Etto. Ku li seranserê Sûriyê li ser asta hemû Sûriyê di master de yekem derketiye ji Şamê mîvanê min bûye. Her hebî doktor. Saeta we gelekî xweş. Ya te û Rodew TV tev. Serçavê Saet xweş. Sax bî.